Hêkêka me ye. Hêkêka me ye. Hêkêka me ye. Hêkêka me ye. Ya me ye. Ya me ye. Hep! Xêr dîsa vêstê hûn bev ketine, eybe fêr te şerme ji we re. Waya em rûspî hatin. Kerem kin. Em hatin hatin. Em hatin hatin. Em rûspî hatin. Em gundwarê me ye. Aştî armanca me ye. Her kes canê me ye. Çareserî û dostanî karê me ye. Em hatin hatin, em rûspî hatin. Hûn bi xêr hatin rûspîyo. Nava xêrê de bin. Nava xêrê de bin. Ev çi ye hûn dîsa pev diçin ha ka ji me re bibêjin. Ez bêjim birêz rûspîno niha ez û Havîn keça xwe em li mirîşka xwe digerîyan we got erê. Erê. Mirîşka me hatiye bostanê wan. Di bostanê wan de hêk kiriye we got erê. Îja ew hêka me nadin me. Birêz rûspîno dibe ku hêk hêka mirîşka wan be lê hê mirîşka wan hatiye di bostanê me de hêk kiriye wê demê hêk hêka me ye. Hêk hêka me ye. Hêk hêka me ye. Ya me ye. Ya me ye. Hejmin! Ka hela yek bi yek ji me re bêjin bûyer çawa qewimî? Ez bêjim dîsa. Bêje. Ez û keça xwe Havîn em li mirîşka xwe digerin. Saniya xanim wisa nabe. Ka bilêzin we çawa mirîşka xwe digeriya? Havîn ka keça me were. Havîn Keçika reşik, keçika xweşik ka ji me re nîşan bide çawa bûye. hadi bilêz. Ka stranê bêje Havîn. Berçem berçem dicûme, benîştê xwe dicûme, rastê mirîşka xwe bûme, mirîşkem ya şabûme. Aa dayê min dît. Havîn Havîn te çi dît? Min hêk dît. Wî te hêk dît. Avayê. Wî ev hêk e. Ka mirîşka me, ka em mirîşk û hêka xwe bigirin biçin Havîn. Xweş lîstin, çi xweş lîstin. Bak. Ez di mal de bûm ber pencerê, min destê xwe da camê. Xwarina min ser de bû ya bacanê. Ciwanê min hat got dayê, dayê canê. Dayê dayê dukanê Havîn ketiye bostanê ne çît mane ne xirbanê ez ê ji te re bikirim fîstanê. Ev çi ev ya helbesta dixwîne ev çi? Hinekî din bixebite hinekî din bixebite. Tamam. Dayê da. Ne hal ha ne hal. Ez ji xwe re çûbûm bajêr. Belê. Ez digeriyam geh li jor û geh li jêr. Dema min bihîst pêvçûnê ez hatim mixavêt navbera vê bûyerê. Ha. Min di mal de xwe dabû ber neynikê. Min porê xwe şeh dikir weke qumrîkê. Miraz mirazên her kesan bikê. Hêk hêka me ye weke min rind dikê. Bostan bostanê me ye, hêk hêka me ye. İtiraza me heye. Çi ya? Niha xanima xanim çi got? Çi got? Got ez li ber pencerê rûniştibûm min li derve dinêrî û lê min xwarina balîcanê çêdikir ne wisa? Erê. Derew. Belê derew e. Çima? Ê çima? Ma balîcan bi xwe bi xwe çêdibe qet? Nabe nabe. Divê mirov li ber quşxaneyê bisekine. Li hev bixe li hev bixe xwarin wisa çêbe ma bi xwe bi xwe çêdibe qet? Rast e. Wî, ma min got min xwarina xwe çêkir piştre me xwe da ber camê canim. Ana xanim te qet wisa negot. Û wekî din Bedreddîn Beg çi got? Çi Çi got? Got ez çûme bajêr ne wisa? Belê. Derew ji binî ve derew. Derew ji binî ve derew. Çima? Ê çima? Bedreddîn Beg wisa timaye, wisa çikûs e ji bo pere xerc neke gava xwe navêje bajêr. Aynı wisa ye. Ne ne wisa ye? Ne wisa ye? Çawa ye? Rast e. Ez çûme bajêr û min gelek sohbetên xweş kir û perê heft çayan da. Aferin. Derew. Derew. Temam. Hevdina me jî min perê sê çayan da. Ji binî ve dere. Tamam, qebûl. Min perê çay neda, min ava sûsê vexwar, min pere neda. De me îşa bawer kir. Me jî bawer kir. Me jî bawer kir. Keçika zêrîn çi got? Çi got? Got ez rûniştibûm ber neynikê min li xwe dinêrî ne wisa? Belê. Derew. Derew? Derew. Çima? Ê çima ma halê gijika wî porê wê binêrin. Ne wisa? Divê mirov berê bi sabûnê serê xwe bişo bişo kef bide, dûra rûnê ber neynikê behsa qismet û mirazan bike. Ne wisa? Ji binî ve derew. Ne derew e. Niha modeyê hem poreyan wisa ye. Ji ber wê ez porê xwe naşim. Erê wellahî min jî tiştek ji wê moda ku derê min tiştek jê fêm nakir. Belê kerem ke. Xanım bidomîne tu bidomîne kî çawa. Oh! Ez hatim min got Necmedîn Necmedîn. Go ha ha. E, Em malbat du roje digerin mirîşkê. Şûna wî xuya dike wek çirûskê. Mirîşkê şûna te pînikê. Çi karê te heye li bostanê xelkê? Min jî şerqê xwe da serê xwe, min toz direşand li zeviya xwe. Min dît dengê pevçûnekî hat guhê min. Ez jî hatim alîkariyê bidim malbata xwe. Min peyam girt ji zêrînê, zêr zêrîna narînê, kî hêk çi dike ku nebe sedema evînê? Mirîşk mirîşka me ye, hêk hêka me ye. Îtiraza min heye birêz Rûspîno. Îtiraza min heye. Gelek îtirazê min heye. Xêr e. Niha Sadiye xanim di axaftina xwe de çi got? Çi got? Got şûna mirîşkê dixuyê wek çîrûskê ne wir? Erê. Rast e. Tamam, tamam. Madem mirîşka wan ewqasa ji pûnika xwe memnûn bû, çima hatina bostanê me de hêk kir? Tenê dipirsim. Çima? Çima Saniye xanım? Çima? Malbat çima alîkariya min bikin? Lê? Ez nizanim. Ez jî nizanim. Dayê ez jî nizanim. A divê em evînekî bigirin. Birêz Rûspîno em dixwazin wek malbatî civînekî bigirin. Destûra me heye ke? A bigirin bigirin lê zêde dirêj nebe deqeyekî didim we. Çima çima? Adî li kurê xwe derkevin. Mîkro. Serê me tê di belayê ha. Birêz Rûspîno em bersiva xwe didin. Bejin. Wan xuyê mirîşka me xirab kirine loma. Me xêr? Ma tiştek wisa tune, me tiştek bi mirîşka wan neaniye. Kê gotiye vir gotiye. Kê gotiye vir gotiye. Kê gotiye vir gotiye. Her wekî din. Her wekî din. Birêz Necmetîn Beg. Necmetîn Beg axaftina xwe de çi got? Çi got? Got ez li zeviyê bûm min tov direşand. Erê. Tov kengê tê reşandin birêz Rûspîn hûn ji min re tir zanin. An an biharê an jî payîzê. Orta zivistanê de te kêjan tovê direşand? Tenê dipirsim. Kê? Min got tov. Erê. Na na min zeviya xwe av dida. Derew. Rast dibêje. Çima derew? Meriv zivistanê çawa av bide zeviya xwe? Temam temam min bi xwe tov dixwar. Ji ber ku ez tovê hez dikim. Ez her roj kulmekê wek nokê qelandî dixwim. Te bawer kir Bedretîn Beg? Min bawer kir. Ya ma tu ma tu mirîşkî tu tov dixwî tu xût dixwî ha? Belê belê Min belê. dizanibû eva dişibe hespa. Me jî bawer kir me jî. Belê. Tov hez dike. Her wekî din. Her wekî din. Miraz di axaftina xwe de çi got? Çi got? Miraz, bi rastî te çi got min tiştek ji te fehm nekir. Belê, ez ê bibêjim. Miraz Miraz bi rastî ji te çi got? Min tiştek ji gotinê te jî fêm nekir. Yên fehm kir fehm kir. Erê wele, peyam giyaş cihê xwe. Ji navbera Miraz û Zêrîn de tiştek heye? Hiş be, çi karê te pê ketiye? Hişê te pê. Belê, wisa erê. Belê, welhasilî kelam. Ji ber ku mirîşka wan hatiye di bostanê me de hêka xwe kiriye, hêk hêka me ye. Hêk hêka me ye. Hêk hêka me ye. Ya me ye. Ya me ye. Ya me ye. Hişbin! Hêk hêka we ye. We bi çavê xwe dît. Kurê we bi xwe anî. Li min binir, li min binir. Carek din tu uslûba mehkeme xirab bikî ez ê te bavêjim dera. Ev ya ne yek e, ne du du ye, ne sisê ye. Tu rewşa gund jî xira dikî. Wa kure bira bijî. Hişbin! Ji bo hêka mirîşka qûnreş ev çi ye bextê we yê reş? Du malbat bi hev ketine pir rûyê we yê reş. Belê, em niha encamê diyar dikin. Di pala 734 û di xala 31 de wiha dibêje, Ger mirîşk ya malekê be û di bostanê yekî din de hêk bike, ew yek ne ya wê malbatê ne jî ya wê ye. Divê li benda wê hêkê bimînin û kurk bibe û dû re jî wê çêlik derkeve, ew çêlik bibe mirîşk, dû re wê mirîşkê hêkik kir, rojekê hêkik ya wê malbatê, roja din jî hêk ya wê malbatê. Em bi vî awayî çareser dikin. Belê. Lê ku rojek mirîşk Hêk neke wê çawa be, he? Belê belê ev ya nehatiye nivîsandin em viya binivîsînin. Lê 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 heta hewtiyekê em ê civînekê pêk bînin û vê valahiyê em ê tije bikin. Ma kêzagona me de çi kêmasî tune ye. Belê belê tu kêmasî tune ye û daxwaziyek me yê din jî ji her du malbatan heye. Divê her du malbat bi hev re bi senkronîze kilama mirîşkê bibêjin. Ji bo ku ew pevçûne xilas bibe. Ah belê. Çi? Strana mirîşkê? Belê. Belê. Yek, du, sê, çar. Kişe kişe kiş mirîşkê wî serê min dêşe Kişe kişe û kiş mirîşkê wî dilê min dêşe Kişe kişe û kiş mirîşkê wî serê min dêşe Kişe kiş kiş mirîşkê wî dilê min dêşe Kê mirîşka min biriye wî serê min dêşe Kê mirîşka min biriye wî dilê min dêşe Kê mirîşka min biriye wî serê min dêşe Kê mirîşka min biriye wî dilê min dêşe. Teslîmê Rebê jorê wî serê min dêşe Teslîmê Rebê jorê wî dilê min dêşe Teslîmê Rebê jorê wî serê min dêşe Teslîmê Rebê jorê wî dilê min dêşe. Kişe kişe kiş mirîşke wî serê min dêşe Kişe kişe kiş mirîşke wî dilê min dêşe Kişe kiş kiş mirîşke wî serê min dêşe Kişe kiş kazimî dûye wî dilê min dêşe Mirîşka min a reş e.